Li destpêkê gelek kesa persîva H1N1 vegirt bû. Vê nexweşxana zarokan li Texas xêvet vedabûn bo nexweşan. Du heyva piştî hingî xêvet hatine rakirin. Dr. Pat Crocker ji nexweşxana Dale dibêje. Hinek caran me didît 70% nexweşan di testan de pozîtîf derdiketin û vê gavê rêjeya nexweşan ketiye kemî 10%. Nexweşxanet gelek bajarên Amerîka dibînin ku jimara haletê vîrusa H1N1 kêm bûye. Şarazayê persîvê dibêjin bajarê ku li bihara par persîv lê belave bibû, nûke xelk li wêrê kêmtir nexweş dibin. Dr. Pascal Neparato dibêje. Bawer dikim ji ber bersîngirtina civakî ye. Virus bi awayekî lezgîn li seranser Amerîka belav bû û renge 22 milyon kes tûşî vê vîrusê bûne. Karbidest li navendê kontrolkirina nexweşiya dibêjin vîrusa H1N1 hêşta belavê ye û xelkê vedigirin. Heta niha ev vîrusa pitir xeter nebûye yan çi guherîn li cîna wê çênebûye. Em hêj bawer dikin ku ev vaksîne ji bo vê vîrusa belav dibît baş e. Lê zanyar li Nerwîcê dibêjin wan rengekî diyê vîrusa H1N1 li nik sê nexweşên xwe dît bû. Du li wan nexweşan mirin. Persîva wan ji ber wê vîrusê girantir bû. Karbidestê saxlemiyê çaverê nakin ku ew rengê cida yê H1N1 belave bibit. Karbidestên navendê kontrolkirina nexweşiya dibêjin pêdiviya heta kesê vîrusa H1N1 nevegirtî ew jî dermanê hindê wergirin. û dibêjin her çend jimara haletê wê persîvê kêm bûye li Amerîka li hêşta belave ye. Em nizanîn ka dê heta kengî ev vîruse mînît yan dê zêdetir hête belavkirin yan ne. Em dizanîn ku werzê înfluenza çêdibe heta meha şeş bimînît. Doktor dibêjin nûke ku cejnê serê sal nêzîk bûyne û xelk dêjine seredana kes û karê xwe, vîrusa H1N1 hêşta dê belave bit. Bînerê hêja ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.